خوندەکارên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di pêşketin û destxistina pileyên pêşin yên xwendinê de berdewam in. Herî dawî li bajarê Qamişlo hejmarek xwendekarên Qunaxa Navendî Ango Bakalorya beşê zanistî pileyên serkeftî di ezmûnên dawiyê yên xwendina xwe de bidestxistine. Jêderna Xwecehî ji bajarê Qamişlo navê hejmarek xwendekarên serkeftî ku di werzê duwem yê ezmûnên polê 12 de Ango Bakalorya beşê zanistî bidestxistine belav kirin. Li gorî pileyên wan yên bidestxistina û dibistanên wan ev in. Mahmûd Hewas Mişal dibistana navendiya Saada ya Taybet 234 ji 240 bidestxistiye. Şêwaz Kesra Hsên dibistana Keçana Taybet 233.3 ji 240 bidestxistiye. Yara Hawî Reşo dibistana navendiya Keçan li Dirbêsiyê 232.5 ji 240 bidestxistiye. Silva Xalid Slêman dibistana Kerama 232.4 ji 240 bidestxistiye. Wail Ibrahîm Cemîl dibistana Nabiga ya Navendî 231.1 ji 240 bidestxistiye. Herwiha Yasir Salim Hebîb dibistana Eruba 229 ji 240 bidestxistiye. Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê di çend salên borî de bi taybet îsal 2019 li ser asta xwendina amadeyî, navendî û zankoyan li Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê û li gelek cihûdeverên li wan penaber bûne pileyên herî pêşin bidestxistine. Herwiha Keça Kurd ya bajarê Qamişlo Rewşen Emîn Elo di polê nihan de pileya yekem li ser asta Sûriyê bigiştî bidestxist. Hejmara giştî bi temamî bidestveanî. Ev pêşketin di xwendinê de bûye cihê kêfxweşiya gelê Kurd bi taybet welatiyên Rojavayê Kurdistanê li welêt her cihê lê dimînin. Ali Umar